25 مهر روژا داوی یا سردانا برندامتیا پارلمانتریه بو. ji 10,000 zêdetir kes ji bo parlementeriyê Serîd HDP dan. Di aliyê de hevserokeyên HDP ragihandin ji bo serokkomariyê namzed dernaxin, herçend nav eşkere nekin jî wisa xuya dike ku HDP ji dengderên xwe wê bixwaze dengê xwe bidin namzedê Îtîfaqa Millî Kemal Kılıçdaroğlu. Di hilbijartina 2018 de HDP Selahattin Demirtaş ji girtîgehê namzed nîşanda bû. Demirtaşî îsal bi hin peyamên xwe Kemal Kılıçdaroğlu îşaret dike ji bo dengderên HDP. Meş piştevanên HDP pirs kir ka biryara HDP çawa dinirxînin û ew ê dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu an namzedekî din. Hin kes dibêjin partiya wan bêje bidin kî dengê wan ji wî raye. Lê hin kes jî behsa rola CHP al ser rakirina parêzbendiya parlamenteriya Demirtaş û hevalên wî her wiha ji destpêka komarê vir de polîtikayên CHP êne li dijî Kurdan ji bîr nakin. Evûn wa çi CHP doa destek bi CHP. Herraya xwe senin didon. Vallahi herhalde rastı loma van rast diye usakirne. Babacı rast diye usakirne yani. Bunu ji raya xwe bidin. mutlaka بدن ama بدن yeki ama بدن ki ne belli. Ama raya بدن konum ne kadın kesi. Ola Selahattin Başkan Bey çeme ve kaybıkın. Acil riyavi datın. Herhalde var rastın ki var karardan mecburen şu an desteklemiş. La kılıçlar var nadım. Babı küpkal gelmek kuştun. Parti belirlenen ne zaman? Merhaba gelmek derken ve de bu da pe. Merhaba derken ve az da akbar. Dema pirsu bersivan da ev her du camer ji bersivê hevdû nerazî bûn û her du jî xwestin nêrî navxwe biyêdin bidin qebûlkirin. Ola oya min hebgî oya ew çil salî me heb oy qulamış ki HDP sonaka HDP ola vî carê yani HDP adaytine de dişawtînim. HDP adaytine se. Çünkü CHP temeli sağlam na 80 90 araştırma işi bugün viye temeli viye. Mesela temeli viye. تو oya خودی خو ناس که ناس. تم وکیل خو seçmiş kiriye. Ne ala? Madem te vekili seçmiş kiriye, kala bir vekil te bırak haberdim. Agaba yemin danaydı baba da şahutim. Adiyan kulamış ne adiyan da şahutim. Çi sebebi çiye? Halo bana yıllar medkapinin. İro berte vakate çöpeyte tişkiden çevirmiştik. Bana hayatamla altri masa temeli altri masa temeli yusağlam nene. Tebliğ hep tuşki tüne HDP me milletvekili xo seçmiş kirine. Em milletvekili mena meze vekili mena. Vekili me çi karar bedin em duyuvanı. Wisa xuya dike ku dîmenên vî rengî heta hilbijartinê wel Amedê bidomin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.